Di şevên sayî de stêrk weke keriyên pez li kêleka hev rêwîtiyê rast dikin û li gundewarê welatê min êş û azar di şûn dîwaran de rizî dibin. Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be, ez Emel Elî di xelekeke nû de ji bernameya Azarên Şûn Dîwara de li gel we me û ez ê vê heftiyê Ristamûrîkin azaran ji stûyê malbatekî ji xelkê gundewarên bajarê Dêrikê derxînim û ez ê hewl bidim parçe bikim di geş û hewa hestan de belav bikim. Destpêkê em xêratna te dikin Diya Hesen di bernameya me Azarên Şûn Dîware de. Ser çavê min, ser serê me hatin, em jî bi xêr hatina we dikin û bi xêr û silamet hatin. Spas. Diya Hesen ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Diya Hesen ez ji Robariya me. Zilamê min jî ji Robariya bû. Zilamê min ji Robariya bû em piştî em gihane hevdu sê çar sala rabû birakî wî li gundek ji vayê koçera bû. Li gundek ji vayê koçera em rabûn çûn ji xwe re heywan û ew xweyî dikirin em jî me mala xwe birew em çûne wir. Piştî sê çar sala zilamê min nexweş ket. Nexweş ket çû ser dixtor û hat mezan va nexweşiya zeletan. Pê re çêbû. Xwedê piştî çû Şamê xwe emeliyat kir. Di sê sala ma nexweş. Çû ser derziyê kîmawî û ew xwe da. Di sal sê sala gotî çikayî nebû. Dermanî lê nehatin. Wefat bû. Beriya wê mala bavî li vir bû. Robariya bû. Goldê hûn ê werine na malê de. Em ê wexin na malê de weke gotî zehmet e nexweş e were na malê de. Em ê derkevin tu were mila maş te re bi. Rabû em kotekê ne bi dilên boz hatim rastî. Ne bi dilên boz hatim na malê de. Min got me ewil hevdû nekir. Piştî nexweş ket ez ê nûka herim na malê de çi. Elmuhim got Allahu tê were. Tê were û mane min va. Û zilamê min nexweş bû min jî navî bizlî bihêlim. Min got ez naçim. Got ma tê tenê jinbîl va da çikê. Xwedê ji te re nûka narabim. Rabû em hatin. Em hatin me mala xwe anî. Min lê zilamê xwe nehişt. Min got wextê tu dibêjî tu di vî halî de Xwedê zilê te nayê li me agir jî bê so xwe avêjim tê de. Min lê nehişt. Got min vegerin di nav malê cem cem cam wa ba. Weke gotî ez nexweş im. Xwedê ez rabim ez na ez bawer nakim ez rabim. Ez hatim. Min lê nehişt. Ez hatim piştî em hatin 27 roja pêvetir li vir nema. Roja 27 em rê Xwedê kir. Em rê Xwedê kir, Xwedê ez bijim belkî deh heyv çê nebûn. Bê mal xezûriyê xwe qurban dawakî dî. We wlên min kir, we zanîn û we we kotekê ji mala min derxistim. Çi xanî hebû we kir ku ew jî min firot. We ji ber çûnên min kir. Qîra min nayê. Li xanî xwe û çika xwe poşman bûn. Yani çima me daye te halo. Poşman bûn. Xwedê we kala. Parit qirkam te dima asê min nikarîbû zêdî bixwim ji qehrê we. Min got we wilê kir. Min zilamê xwe ji bîr kir. Qehra we kir ku min zilamê xwe jî ji bîr kir. Rabû ji xwe re xanîkî gera. Me ew xanî xwe min firot î gundî min firot bû. Matorekî zilamê min hebû min firot. Me hinek deyn camê re jî kirin çi xanî ji xwe kirin. Çi xanî ji xwe kirî û hemdullah ez zarokên xwe xweyî dikim. Pênc zarokên min hene hemdullah sê kur û du keçik. Xwedê baş terbîne. Sabê Rebbî. Heka sê çar heywan hebe em zarokên xwe re xweyî bikin ew bikin. Xwedê ev e. Me tiştekî dî nîne. Xwedê ne me erd in, Xwedê ne me zarokên xort in. Me ev heye ma me çi kirin. Û Xwedê ji wê rojê heta niha ev ketiye sala pêncê ne rastiya ji ser malxezûra xwe de naçim. Got piştî we halin min kir û ez û ez mala we kir ku min xaniyê xwe firot. We kir ku min mala xwe ew kir we ji ber çi nûka halin min kir piştî zilamê min bir nûka we ji ber çi halin min kir. Xwedê 4-5 sala ji xaniyê xwe de ma Xwedê we gotî Xwedê camêr alîkariya me dikin. Xwedê rojek ji rojan nabêjin ka ev zarok, ka mirin, ka man, ka heme çawa bê zarokê kurê wan e. Çi zehmetî tên pêşiya te ta hûn jiyana xwe rê vedibin? Xwedê zehmetî têne pêşiya me hema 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 malxirakiriş hemû tiştî zehmettir e. Bila xwe ser zêra jî razê wextê he wextê zilamê min hone li ber serê min ho zarokê min ho bê ez dijim malê dinyayê tev jî yekî bê valê e. Xwedê me ev derbas kir. Me em ê çi kin? Em ê zarokê xwe xweyî dikin. Xêra xêra camê re. Dê camê texsîr nakin. Mala te wa ava wek Xwedê Xwedê pêlava pêlava gundiyê me weke gotî ser serê me. Em qenciya ji bir nakin heta em sax in. Zarokê te ne mezin in? Zarokê min ê kiçik Xulamtiya te bike hingaz zilamê min wefat bû du sal kir kêmî du sala bû şolê neh du salî bûye mezin. Yê dî hemû neqeba wa her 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 sekî dî yê kiçik du sal du sal nekiribûn yê mezin deh nekiribû hema her her pênc heval piştgeh hevdû. Ev çend sal e zilamê te emrê xwe dê kirî? Xwedî sala 2010 ve ev ev bi sala pêncê de. Te got kes alîkariya we nake. Xwedê ji ehlê wan o. Xwedê dibêje me te rojekî bila alîkariyê bi me nekin. Bes hema rojekî xebereke weke gotî destê xwe bi serî zarê xwe de bêne. Çi kêliyê zehmet jiyana te de derbas bîne piştî ku zilamê te wefat. Xwedê heme hemû kêdiyê min. Te Xwedê carna jê wekî min ho min ho ji qehra min ho zanî min ho bêjî çi. Ma ma çawa ne zehmet e mala min ho xirab bê ne zehmet e. Pênc zarok me ne sikura min ho da ne min ho erdek ne min ho tiştek ne min ho weke gotî ewek. Xwedê in tewa zehmetî hene. Tewa bes em xwe xweş dikin hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Em bijîn me zarokê xwe hene hema Xwedê qedênê. Çavê me jî li wa ye em bijîn hema her salekî berî salekê weke gotî mezin dibin û em ji ber Kul û qehir û çikê wa derkevin. Diya Hesen di vê rewşa niha de rewşa zehmet çawa wan xwe xweyî dikin çi zehmetîn tê pêşiya wan? Xwedê zehmetî hene heta dibêje besa. Ka gotî Sûrî tu bi xwe zanê nexweş bûye. Ka gotî tişt giran bûne ew bûne. Yê sê çar xortê we heyî nema mer mala xwe û kufletê xwe re dilehiqênê. Xwedê em jî wek bi alîkariya camê re û gundiyê xwe hemdê Xwedê. Xwedê Teala diqedêne. Diya Hesen zarokê te ji aliyê bavê xwe ve valehiya wî dema ku dihisin li valehiya wî tu çawa valehiyê dagirî? Ma em ê çi bikin? Ji xwe hemû tişt emrê Xwedê ye. Xwedê em ji dê û bavin jî ji we re. Em behsa bavê wa jî dikin, em behsa xwe jî dikin, em behsa rezîliya xwe jî dikin. Kiçik bû digot yadê vera yadê ma qey bavê min ji xwe nayê malê. La lazim ma bavê te nayê malê ma ma min çi bêj ez nema zanim bêjim. Tu çi dixwazî bêjî kesê ku niha te guhdar dikin, kesê ku niha dengê te dikin? Ev qeder qedera Xwedê ye. Weke gotî emrê Xwedê pê hatibû. Xwe Teala weke gotî qey roja wa û Xwedê Teala roja dayîn ev roj pêşiya wa bû. Nesîbê me ev bû hemdê Xwedê. Me zarokê xwe hene û em ê ser zarokê xwe bin û tişta ji me were em ê ji wa re kin tişta ji me newê jî bê kêmayî ye. Miho nebê jî zehmet e. Belê em gelkî spasiya te dikin Dî Hesen ku te derfet dayî me em derbasî mala te bin dam bikaribin ev êş û zehmetiyê ku te dibînî û hatin pîşa te em ji guhdarên xwe re bînin ziman û em bi hêvî ne ku çi zehmetiyê te dibînî hemî bi dawî bin. Ser serê min ser çavê min hatin û ez jî spasiya we dikim û ez jî bi xêr hatina we dikim Rebê alemê we bistrênê û ser çavê min hatin. Spas em gelkî spasiya te dikin. Belê guhdarên me yên hêja bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ta xelekek dî û ta em biçin şûn dîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.